Ez Emarê Haçekê me şifêrê Etfayê Kobanê me. Em îro heft heşt rû ne teqrîben heft rû heşt rû em ji Kobanê hatine. Ez û kurê xwe em hatine arî sahil vemirinin ê xabatê sahil û Etfayê jî êdî jî merane ê îdara zatiyê ê Hesekê ê Qamişlî ê Tebgê ê Reqê em teqrîben dorê 25 Etfayê em hatine teve Lodera teve Trêkso û em hatin vê yekê îro heft rû ne teqrîben me seytere ser kir û me tensîqê me ji dîfaa medenî Sûrî re hebû me tensîqê me dîfaa medenî Sûrî re cîne hene û çetin bû me trêks cerafê wana rê vet kirin û em dot ketine jêr yanî siûbeke pir me dî cezaya hevalê me ket yanî hevalê me Hesekê kurkê min jî feydekê de ew bû ew xêrtûm xertûm tema dist mîtro sed pênc mîtro em koç dikin ew kurik helol bû ew didî dîfaa didi sî dîfaa medenî Sûrî kurkê min ew ê ew ê xwe filitî nîvxaçî dest xwe filitî û niha jî me teqrîben seytere ser av êr kiriye bes tebrîd maye hîro sibay dist em tebrîd bikin tebrîd yanî cî ku dima radibe cî fehm em dirê sêro xelas bê înşallah me vegerine û tensîqê me jî îdara zatiyê şemel serx Sûriya em terqê wan re hatin.